Em çalakiya greva birçîbûnê ya ku pêşengtiya heval Leyla Guven û heval Nasir em silav dikin. Rastî ev çalakî rast e bi pêşengtiya du hevala dest pê kir lê îro bi hezara heval di gravê de ne. Ji ber vê yekê jî em vê çalakiyê silav dikin û her wiha em serkeftinê jê re dixwazin. Taban wekû hemû dizanin jî ev çalakî ne ya destpêkê ye û ne wê ya dawî bê jî. Yanî çalakiya ku îro heval Leyla û heval Nasir dest pê kirin em karin bêjin berdewamiya ew çalakiyê ku heval hevalên ku li zindanê dest pê kirin wekû heval Kemal Pîr, heval Ji ber vê yekê jî yanî çalakiya wa hevala bû wekû çirûska berxwedanê yanî. Çalakiya îro ku heval dimeşînin teban çalakiyeke yek kare bêje bûn û mora xwe li dîrokê da ji ber ku çalakiyê bi vî rengî ti carî li dîrokê çênebûna.